Belê niha li ser heman mijarê em diçin Stenbolê. Fuad Elîko endamê Serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûrî dem baş. Boçê rêxistina we xwe ji encûmenê xwecihiya Amûdê xwe vekişand. Belê. Mamosta, ez pirsa xwe dubare bikim. Îro belê. Pirs gihaşt min. Belê. Belê fermo. Bi rastî min xwest jî ji wer bê yew jî xwezî hevalekî beyî Amûdê ê gi di encûmena xwecehî de xwezî danûstendin bi wî re bûbaya. Lê wek ez agadar bûm biryar hatibû stendin wek we jî di nûçeya xwe digot nû berî wê bi du saeta Biryar tê ve çû û got nema em derdikevin. Piştî xelk amade bûn û xelk hazir bûn û dengê xwe gihandine miletê xwe û milet xwe amade kiriye gi derkevin, biryar bi vî rengî têv her bi rastî ve ya bêbaweriyekê çêdike di nabêna tevgera siyasî û gelê xwe de û cemawerê xwe de. Û gelek rexn hatine ji Encûmena Niştimanî Kurdî gelo ev salek zêde PYD bi dehê biryara distîne û encûmen mayê temaşe dike û raketiyê li ser van tiştê dibe. Bi rastî spas dibe Encûmena Niştimanî Amûdê ku wan destpêkê ev biryar stend û kêfa me hat lê mixabin veger ji vê biryarê dibin mijara Hesekê de. Ev problemek din e bi rastî yanî em nizanin anha û ne ew jî zanin gelo li Hesekê çi çêdibe. Gelo. Belê niha wek serokê mamosta wek serokê xwecihiya Amûdê bi me re bû got ji ber dijmin henekê xwe bi me nekê em kurd û kurd em bi hev ketine. Ta çi radeyê ev behane wê xelkê qanî bike. Baş e, ji xwe ji vê ez dibêjim, ev kesî qanî nake, gelo Kobaniyê li ber çavê me ye û Kobaniyê hîna di bin êrîşa DAIŞ'î dijwar de ye û 325 gundê Kobaniyê çûn û Encûmena Niştimanî piştgêriya xwe kir, xuya kir ji PYD re. Wexta hîna di hundirê Kobaniyê de bûn û piştî derketin jî hêza xwe jî amade kirin. Gelo PYD çir vê halê muraa nake, nabêje Kanî em di vê ya de vayî biraderê me amade ne xwe di ber me bikujin. Çi re em ê bêjin ille hûn ê di bin siya me de kar bikin. Tim ew ê encûmen bimîne ino em ê muraa vê bikin û a vê bikin û a vê bikin bena beynema PYD ev salek yek Muraa tiştekî me nehatî kirin yanî. Gelo ev çi ye yanî? A Hesekê baş e belkî pênc deqe saetek di bisekine. Îro guftûgo di navbeyna wan û rejîmê de heye. Hergi pîlanek li derkê çê bibe em ji miletê xwe re bêjin wele ji ber ev pîlan çê bûye em nekin manaya em nikarin ti karî bikin. Manaya divê em wek PYD bêjin û biryarê wê pêk bînin ew ji ber vê derkevin em ê derkevin. Dem gihaştî derkevin û ew ji me re bêjin wele dem negihaştî nabe hûn derkevin. Heger ev e a baş ew e em bê şert û merc em herin têkevin nav hundirê tevdemê û wek ji me dixwazin em wek wê bikin. Lê wexta ke em xwe dibînin encûmenek ji gelê xwe û xwedî bawerî ne û miletê me li me yê, nabe em biryarê xwe girêdin bi biryarê PYD re îro li vê dera şer re kirin ya li wê de wilo kirin. A Hesekê nabe sedem Ge em bisekin, em bisekinîn biryara xwe. Bi kêmanî em çûbana nav gelê xwe, nîv saetê, pênc deqa gotinek ji wan re gotibaya û wek aniha birayê Rêzan dibêje bera ev gotin ji gelê xwe re gotibana. Ino em ê bimeşiyana lê em nema dimeşin hûn hatin em spasiya we dikin, saeta we xweş, em ê dîsa berdewam bikin di rojê vê de. Lê her em karekî bikin li cî din biryara me tê vebe. Ev bêbawerî çêdibe di navbêna Encûmena Niştimanî Kurdî û gelê xwe de. Carek din ew ê milet pêr neyê, ew ê bê anha wê dîsa ji biryara xwe Belê, we ji ber vê yekê we we helwê xwecihîya we, rêxistina we xwe ji xwecihîyê vekişand, ji we helwêst stand. Hûn ê çi bikin? Hûn ê bi tenê tu kara bikin? Ev Encûmena Niştimanî li cem me nerînek stratîcî ye. Divê ev encûmen kar bike, divê ev encûmen pêş dikeve. Bê wê nabe. Partiyek bi tena xwe. Îro nikare tişkî bike, ne PYD û ne Yekîtî û ne Eyî Partî. Belê sibe li Qamişlo jî mamoste sibe li Qamişlo jî xwe biryar e ku xwepêşandan li dar bikevin. Heger helwêst hat dûbarekirin, heger dîsanê hat rawestandin û nê xwe ji xwecihiya rêxistinê we xwe ji xwecihiya Qamişlo jî wê xwe vekişênin. Ez binê ev temam kiribaye yanî di baweriya min de ne hewcê em xwe vekişînin yanî. Yanî belkî biryara vekişandinê ji encûmenê tu pêwista wê tune bû. Em wek Partiya Yekîtî em ê encûmenê ji biryarê xwe vegeriya gerek ku gota wek Partiya Yekîtî em ê berdewama xwe bikin di van çalakiya de. Lê tu pêwist tune bû ez xwe ji encûmenê bikişînim. Me wilo jî dengê xwe gihand hevalê xwe em ê wek hizb karê xwe bikin û em ê berxwedana xwe bikin û bera PYD me bigire. Û berê jî me digire û berê jî zixtê dide û berê jî xort nehiştine û berê jî îdara xwe dimeşîn û guh kesî nade. Lê em biryarê xwe tê vedin ji bo xatirê neşatatê ew çalakiyê PYD li vê de û li vê de ev tiştekî em nabînin di ciyê xwe de yê. Lê em li cem me Encûmena Niştimanî wek dibe ciyê sersekinandinê yê, em dibînin dema wê pêwist e, divê karê xwe bike, lê nemîne temaşekirin li bûyerê çêdibe. Belê, win weke serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Kurd win razî ne ji helwêsta rêxistina xwe ya xwecihiya Amûdê. Na yanî ev li cem me îna nebûye ciyê guft û gobûnê lê wek ez dibînim yanî xwecehiya me ya Amûdê gihaşt baweriyekê bêhêvîbûn li cem wan çêbû û dît gi wê bêhêvîbûnê gi biguherin gelê xwe û ba encûmena Amûdê bikin ew ê zehmet be. Fewan dît ev biryara Stendî. Ema wek em serkirdayeta Partiya Yekîtî û zanin ev biryar îro derketiye, tu sersekinandin ser çê nebûye û bê guman ew ê sersekinandin çê bibe û em ê baş li ser bisekinin. Belê mamoste em herin ser mijara rewşa Hesekê, tiştê ku niha li Hesekê çê dibin. Win weke win weke aliyê dî yê tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê Hûn ê çi bikin ji bo ji bo hûn tiştekî bikin ji bo rewşa Hesekê? Em nikarin tiştekî bikin bi zelalî yanî ji bo ku em vekirî ji hev dûr bêjin. Wek me di Kobaniyê nikarîbû tiştek kiribaya em li Hesekê nikarin tiştek bikin. Ji ber PYD derfet neda Encûmena Niştimanî Kurdî ku Em karekî hevbeş bikin di warê leşkerî de û tu carî qebûl nake ya tê bin siya wan di kar bike ya divê tu tu tiştekî neke û em me biryar jî encûmen hûn pê zanin di bin siya wan de tu carî jî ew ê kar neke ji ber em ne bawer in ne bi siyaseta wan û ne bi vê îstratîciya wan. Heger îro ev kantonanê gi nav lê dikin heger Rejîm canibê wê yî distûrî û qanûnî dabaya belkî mere karîba bi nerînek din lê bineriyaya. Lê PYD nikar karê şeraketiyê bike. Em ê bimînin di îtarê êşandinê, em ê xuya bikin ge ew ê miletê me ji Hesekê koçber bibe wexta ke îro Belê mamosta min dixwest ez vê bêjim. Mamosta min dixwest ez vê bêjim. Belê, ev ev bûyerên ku li Hesekê çêdibin destpêka valekirina deverên mayîn yê Kurda wek Kobanê. Belê, ev ê ne berê Kobanê a herêma Sisiya û Çarayê gi vala bûye. Berê 117 gundê me li derdora Babê û Sifîrê û Ezazê û Çîkê giş vala bûye zêdeyî nîv melyon Kurd. Reqa û Girê Spî zêdeyî 200,000 Kurd ev giş vala bû Kobanê a Siya û îro Hesekê a Çaratê divê em berxwedanê li ber gelê xwe dikin. Bera xweş zanibin bi tena xwe nikar berxwedanê bikin. Gi gel piştgiriya wan neke ew ê nikarin bin bi tenê û em bên siyaseta xwe vegerin. Ev têkeliya we hûn dibê em xeta sisiyan û em li wê ortê sekinîne, ev xet şaşeyek siyasî stratîciyê ev ê miletê me yê Kurd ew ê derîbak mezin vê xeta siyasî didin. Em anha derîba xeta siyasî PYD a çewt didin. Divê vegerin ji siyaseta xwe û stratîciyek nuh ew stratîciya gi gelê me giş yek be û destê xwe bidin encûmenê û em ji niv di siyasetekê ava bikin, çi nerîn ji rejîmê re, çi ji rêkberiyê re. Çi van pîlanê dewrî gi çê dibin. Hege ne wiro bi, miletê me ew ê berîva siyaseta PYD'yî çewt bidin. Mamoste tu dibî wek em vegerin lêvegera siyasî wek wek win endamê encûmenê win dibînin eno ev dawiya dawiya lêvegera siyasî ye ev hewl hemû ji bo têkbirina peymana Dihokê ye. Belê eger peymana Dihokê peymana Dihokê mixabin hîna li Dihokê Dihokê bû me got ev peyman naçe serî ji ber ge her sê tiştê ge li ser nîqaş kirin her sê tişt jî di şûna xwe dihiştin tiştek jê çareser nekirin. Lê veberiya siyasî divê ava bû şeş bên hundir çê bibin ek destpêkê digotibaya 15 15 ev problem giş çê nedibû. Em vegerin em ê sê meha jî ji bo kantona em ê guftûgo bikin û em ê şeş meha jî ji bo ki çawa em hêzek hevbeş çêkin em ê bikin. Ve peymana Dihokê mixabin peymanek ciyê xwe nedîtiye û tu xale jê nehatine şirovekirin û wek dibê çê bû mirî û bi talî tu hêvî ji vê peymanê tune. Ev vegera gana çûne wê deşxurkaribin bikin baş e lê ez wek kesatî ez bêhêvî me ge ev peyman ciyê xwe bibîne ji ber PYD ew baweriya Belê, mamosta ji destpêkê ve hûn bêhêvî bûn, ji destpêkê ve hûn bêhêvî bûne xwe çima hat imzekirin? Hat imzekirin em mecbûr in em imze jî bikin wek yekî dibê em em didin dû wê hêviyê ekserê 5% hêvî tê de be em ê ji bo wan pênca em ê imze bikin. Wek mişter got ev nerîna min î taybet e. Min got ez bêhêvî min ne wek partî yanî lê ez bêjim heta partî heta en kesê ge imze jî bike serê 10% hêvî tê de hebe em ê ji bo wî serê 10% em ê bidin dû. Lê ji ber ge PYD karê hevbeş nikare bike ya tê wek wê bike ya tê wek wê bike. Yani tu bala Mamosta ezmûna ezmûna we bi PYD re heye. 10 partiyê Kurdî bes deqakê. 10 partiyê Kurdî îro di hundirê tevdemê de ne. Proja wanî Kurdî heye. Derîna wan di mafê miletê Kurd de heye. Beynema tu her naveroka îdare zatiye tişkî Kurdî tê tune Nerîna PYD tenê tê derbas bûye, nerîna partiyê din tê derbas nebûye. Ev karaya ne karê bere hevbeşiyê bike. Karê gazê bê cem te û hema te çi got, tu ji mir siyasetê çi ava bike, ez jî li dû te bimeşim. Hege ev e avaya bazarê bike. Ji Stenbolê Fuad Elîko endamê serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê te bi me re bûyî gelek spas.